وحدتین اینجا چاودێری سیاسی ئستانبول گەلمەیە غایڤەتەدین دەماتە باش بە سەردانا پوتین divî demê da ji bo Tirkiyê û divî demê hestiyar da ku rewşa deverê di kûmeke pirsgirêkên asê da derbas dibe. Tu çawa bînî gel û fi'len wê derencam hebe? Gelek spas dikim tabii ki yani serokekî wek Putin wek devleteke mîna Rusyayê herekî jan welatî bêguman ew serlêdaneke girîng e gerek mirî giringî bidî da edî tabii çi mijar bêne axaftin da hene tiştan em dikarin texmîn bikin bi rewşa îroyî binêrin ne tiştan jî em nizanin paşê derkeve meydanê da lê vê gavê mijara sereke em dizanin ku Rusya Ukrayna'ya Rusya Avrupa'ya gelek devleti din Rusat dedin yani hasa ketine ku Rusya'yı Ukrayna'yı işgal bike dagirke eva bu yeki dixazin beni bir neseklandın da deve navberi da Türkiye'ci vek velateki ciran vek ku tekiliyayı bir Ukrayna'ya raji bir Rusya'ya raji tekiliye ke xortaya danustandın navbera her du velatan da her si velatan da danustandın ke xorte dixazin navbeyinçtiye bike ev dagirkirina muhtemel bir de seklandığında berwiyeki ew jî çalakiyet ke dixebite bi aliya ra têkiliya datîne teklîfekî Birêz Recep Tayyip Erdoğan anî ziman ji Putin ra ku davetî Türkiye'ye kir îro derkete meydanê ve me bihîst li çapemenî de ku Putin jî eva qebûl kiriye çak we jî ku kingê were çi çaxî were em ew nizanin hem bi rastî ziyaretekî girîng e her kesê muheqeq divê danûstandinan da rola welatê xwe derxepêşî giraniya xwe nîşan bixe. Welê birîz Fededî ben tu zanî pêştr jî gelek caran bara Petirê Erdogan seredana Rosyayê kiriye gelek hevdîtin navbeyna Putin û Erdogan hatin encamdan çi li Tirkiye be çi li Rosyayê be û heta li ser astê wezaratan jî wezîrên her du aliyên berdam hevdû dîtine. Taybetî jî li ser rewşa Sûriye heya niha jî negeşne der encameke konkrêtî rewşa Sûriye xirabtir e baştir nîne civîn li dîv civîne encam didin tu encam nîne heta mijara Ukrayna jî dîtnate ku pirsgirêkeke gelekî asê ye tê payîn ku divê hevdîtinê de wekete gotî feîlen Putin her seredan her cihekê bike giringiya xwe heye wekî kesekê bi bandorê vê cîhanê wê derencam hebe? Ev ziyaretana ku muheqeq maneyeke wê heye ku Erdoğan her tim diçe Moskowayê Putin eva kesên ku bi dîplomasiyê ra mijûl dibin têkiliya dîplomasiyê dikarin vana şirove bikin gel û ez bi xwe wek navê xwe wek kesekî ne dîplomat jî dikarin bînî şirove bikin ku eger ku mijar bo kîjan alî girîng be ew diçe serdanê yani em bêjin bo Türkiye'ye mijar gelek girîng e bo Rusya'ya ew qas girîng nînge Türkiye dixwaze bala Rusya'yê bikişîne diçe orada ew jî vê gavê mijar bona Rusya'ya girîng e yani gelek girîng e lewra mesela Ukrayna'yı da hema bêje Rusya tenê maye ew çend hev dewletên nêzîkî wê berê ji Sovyetistanê wekî dinê ew dîne cîhana Amerika'yı, Avrupa'yı hem yan hember ve helbesti sekine. Türkiye bêguman devleteke xwedî bandora diherêmê da hem Rusya hem jî yekîtiya Avrupa'yı hem jî Amerika dixwazin ku Türkiye li cem wan be. Ukrayna jî wînî ji can û dixwaze ku Türkiye li cem be. Ber wê yekê divê hevdîtinê da aliyê xwedî giranî Türkiye'ye. Rusya dixwaze Türkiye'yi li cem xwe bibîne divê meselê da. İhtimaleke dibine ku Türkiye Birêz Fededîn lê Tirkiye endama NATOyê jî tu zanî jî ki NATO rêsa yesayê nû hene heta NATO seredariyeke taybet heye digel van pêşveçûnên meydaniyên gefên Rûsyê li hember Ukrayn yani gel û Tirkiye dikare derveyî ewan yasa û rêsa û biryarên NATOyê bi serê xwe tev bigere seredariye digel Rûsyê bike sebaretî pirsa Ukranî?
yani Türkiye tabii endameki NATO'yu usakku tane gotine devleti mezine sereke dinecini ne jera helvesteke wiye em bejin serbixwaji heye ji xwe giringiya Türkiye aliyekî din van jî ji vê yekîtê ku endamekî NATO'ye Rusya dixwaze endamekî NATO'yê ku li ser gotina wê be yan destek bide yan piştevaniya bike wî mümkün e ku mesaja xwe peyama xwe ji NATO'yê ra rast bişîne li ser rêya Tirkiyeyê. Veyekî yani Türkiye belê endamê NATO'ye xwedê neke em bêjin şerek ku derkeve bêguman yê di cepha NATO'yê da cî bigire ama beriya wî şerî beriya wî alûziya ku bi çek û silah bêne bikaranîn Tirkiye dikare rolekî bileyze bide seknandinda vî krizê vê alûziyê bi awakî aştiyane bê çareserkirin. Lê em tiştekî baş dizanin ku dewletên mezin devletin devlet yani ku mêrî bêje devlet ne devletin ku îro îşev êvarê derketine holê devletin xwedî dîrok xwedî çand xwendî kültür ew devletana helwestê wana hereketê wana ji aliyê devletên din têne pêşbînî kirin yani mesela Avrupa Yekîtiya Avrupayê ez bêjim dikare texmîn bike Rusya çi dixwaze bike vana tê pêşbînî Ukrayna jî vînî his dike ku meqseda Rusyayê çi ye divê yekê de ji ber wê yekê ew jî dizanin ku Rusya ku sergoyê xwe bide ser hevda yan hal û karê xwe tekûz bike bêguman ew welatên Sovyeta berê yan yê daqurtîne yan jî nêzîkî xwe bide girtin de ama Ukrayna jî vînî his dike dixwaze Xuba veje bervextê NATOyê belkî ji destê Rusyayê xilas be ku careke dagirkirin yan xwe girêdan peykekî xwe zelxan بله برز فاددین پرسامی یاداوی داو بکه بکردی تبحثی ترکیه گرینگه پیوندین ترکیه دیگر روسیه کرد ترکیه داماندم ده حوالبنده که استراتژیک امریکای جی تو زانی به کرینا سیستم برگری آسمانی اس 400 روشا ترکیه پیوندین دیگر امریکا تک چونه F-35 نافروشه ترکیه هنکی لدرویه که بگمان راگشی دروز بونه که واتا گلو دی بی چارچوبی در دوگان جدی بیجه می بردام بین لسر کرینا سیستم 400 ام گاوان بو پاجوان آبیجین که واتا ناوان هر دو جم سرین دیجی هفدو دا ترکیه دکاره لیستی که دگل هر دو کام بکه برجون دین خواب پاریزه Türkiye welatekî stratejîk e aliyê leşkerî vada jî aliyê aboriyê da jî aliyê îroyiya cihanê de stratejîk e xwedî tecrübe jî Türkiye bi dîroka Tirkiyeyê de jî em dizanin ku di welatên sereke dewletên girîngên cihanê ku nav bera wan da rêkeberiyek hebe Türkiye her tim di vê rêkeberiyê da rêya xwe dîtiye yani Türkiye dixwaze wê siyaseta xwe dîrokî bimeşîne divê alûziya ku navbera Rusya û Amerîka de he ji ber wê yekê hevsengiyekî bikartîne yani îstivayekî bikartîne hem aliyê Rusyayê hem aliyê Amerîkayê jî raçev dike gava ku terazî ji aliyekî giran bû aliyê dinê giraniya xwe da aliyê dinê ji ber wê yekê ez dixwazim evî bêjim belê Türkiye dikare divê rewşê da ya xwe gorê xwe pêş da bihere lê belê tabî dijwar e zor e kes nizane ku çi derkeve pêşî da hine jara jî tu tiştekî plan dikî tu tiştekî em bêjin bi rêk û pêk herî lê asteng derkevne pêşî de da ew planê te ew rêk û pêkbûnê te hemû diweşin Belê dî rewş bi lez û bez derbas dibe birêz Fehretdîn înce çavdêrî siyasî li Stenbolê gelme bûye vareke xweş